Jiyanê li kampa Sûdînanê ya penaberan li bakurê Iraqê mîna piraniya kampên penaberan di zor û zehmetiyên jiyanê re derbas dibin. Ji berê kêmasiyên xizmetguzariyên serekî ji jiyanê re mîna elektrîkê ku ji ber wê xelkê jeneratorên biçûk bi kar tînin ji bo telefon û keresteyên elektrîkê şarj bikin. Da ku karibin bi derdora xwe re û bi xelkê xwe yê ku di Mûsilê de û li seranserî Iraqê bela wela bûne pêwendiyan bikin. Elektrîk li ba me tune ye. Her roj em telefona xwe bi 500 dînarî çarj dikin li ser vê jeneratora biçûk. Perê xelkê tune ne. Hin ji wan dînarek bi tenê bi wan re tune ye ku bacana yan xiyaran bikirin. Ew telefon bi tenê dihêle ku ew kesên penaber pêwendiyan bi mal û mirov û dostên xwe re bikin piştî ku Daeş êrişî Mûsilê kir û xelkên bajêr taromar û hevdû bûne. Ev kesên penaber di riya telefonê medya civakî re karin li halê hevdû pirsin û nas bikin rewşa xelkê wan çi ye û rewşa bajarê Mûsilê û şerê wê bişopînin. Em ji taxa Seha ne, ji berî hefteyekê em hatine vir. Temenê min 3 salî ye. Ez Facebook û Viberê bi kar tînim li ser tora korek ji bo peywendiyan bi malbat û hevalên xwe. Rewşa me baş e lê hindek kêmasî hene mînak elektrîk û ava vexwarinê. Piştî ku Daeş Mûsil xist jêrî kontrola xwe, êdî her tişt di bin dest û kontrola wê re derbas dibû. Ku telefon yek ji wan tişta bû, Daeş qedexekirina bikaranîna telefonan li bajêr derxist û her yekî ku telefon pê re pêgirtin ew ceza dibe. Ji ber wê xelkê bi dizî telefonên xwe bi kar tanîn. Temenê min 34 sal ye ez mamosta me. Min telefon bi dizî bi kart anî li Mûsilê. Ji ber Daeşê nedihişt em bi kar bînin. Ger ku ew pê bihesabane dê te bikujin. Lê niha bi serbestî ez Facebookê, Messenger û her tiştî li ser înternetê bi kar tînim. Niha li vê kampê penaberên ji Mûsilê aram in û parastî ne û li vir dikarin bi serbestî înternet û telefonê xwe bi kar bînin da ku pêwendiyan bi malbat û dost û hevalê xwe re bikin bê tirsa Daeşê.